هزار كل كتن دلي من استرد بارش جابي من هزار كل كتن. هنرمندên Kurd herçend dorî welatê xwe dikevin, lê her tim û tim cihêwarê bav û bapîran li hizra wan de ye. Hunermend Xebat Duhokî di sala 2019 de hejmarek stran tomar kirine û belav kirine. Slavê ji vî dilê melûl ji bûna te dê rikamin. Yek ji stranên nû yê hunermend Xebat Duhokî ye. Stran ji gotin û awazên wî ne bi şêweyê vîdyoklîp hatiye belavkirin û têde behsa bajarê xwe dike. Her rojekî ez ê werim li kolanê te bigerim. Her rojekî ez ê werim li kolanê te bigerim. Ez dengê hunera te me Cemal Seعدûn û şêvgerim. Strana duwem wekû wefadariyek ji hunermend Cemal Seعدûn re, ew jî strana şevaberî ku yek ji stranên erşîva hunermendê Xwedê jê razî Cemal Seعدûn e, jaliyê hunermend Xebat Duhokî ve hatiye nûkirin bi mûzîkeka nû. Li stûdyoya Bêlî Dîmîrov lê welatê Meqdûnya hatiye tomarkirin. شبابري حنا تبي بداهلو تليلي بي تيروبكي بديلاني تيروبكي هنرمند Xebat Duhokî ji berî demekî stranek neteweyî bi şêweyê dîyo lêgel hunermend Bengî Neso jî belav kir. Silavên kelha hewlêrê ji bo qabişlo efrînê. Silavên serhildanê ji bo bajarê vînê. Silavên kelha hewlêr bo qabişlo efrînê. Silavên serhildanê بو پایتختی اوینه بلا دجمن بزانه کردستان یک Strana ez xerîbim ji warê xwe ji gotin û awazên helbestvan Şevger Mîrzan e ku nêzîktirîn dem wê bi şêweyê vîdyoklîp were belav kirin. Ez xerîbim ji warê xwe yara min yara min yaramın dikim nakim çav nakin xew yaramın ah yaram ez garibim. Hunermend Xebat Duhokî beşdarî di êşa miletê xwe de biriya dengê xwe kiriye û stran ji bo Kobanê û Efrînê jî gotiye. ناشکی و ناکبی ناشکی و ناکبی کچو خورتان و پیرا دستاوت نچکی دستاوت نچکی عفرینان برخورد دی هنرمند Xebat Duhokî di 28 heyva 4 sala 1982 li gundê Girgê Mîroya bi ser bajarê Dêrikê ve ji dayîk bûye. Ji malbateka Kurdperwer Kobavê wî yek ji şehîdên şoreşa Gulanê bû. Di sala 1999 de dest bi karê hunerê lê gel hunermend Cemal Seعدûn kiriye û piştre komeka mûzîkê taybet bi xwe ava kir û bi tenê derket şahiyan û hejmarek mezin ji stran û klîpên hunermend Xebat Duhokî hene û piraniya wan neteweyî ne. Piştî şoreşa Sûriyê hunermend Xebat Duhokî weke gelek hunermendên din berê xwe da welatê xerîbiyê û li welatê Swîsra li gel malbata xwe neştecî bû û taneha jiyana xwe li wî welatî berdewam dike. Lîlav Badir. Dreje dreje